Lema li vê derê dixwazim ji mêvanekê xwe bipirsim bi giştî ka ev kongre dê çi derencaman li pey xwe bîne, ev guhertinên çê dibin dê çi bandorê bi giştî li ser dengderên partî li navxweya Kurdistanê bi giştî li Iraqê biketin. Hêza partî piştî vê kongreyê dê bihêztir bîtin, dê ça dê çi guhertineke din çê bibîtin. Ji hêjayê Elî Mîranî mamostayê zanîngehê dipirsim. Zor Zor bi xêr hatî ser çavê min. Destpêkê em bêjîn weke mamostayê zanîngehê. Ev kongre paşê 12 salan yê Partiya Demokrata Kurdistanê. Di vê demê de û lidarxistina wê çi giringiya xwe hebû, ew guhertinên li ser peyrew û programê de hatîn. Dê çi reng vedarê çêkin? Zor spas ji bo we. Di baweriya me de ev kongre zor pêngavekî giring e ji bo partî û ji tevaya gelê Kurd li her çar parça û heta heta radeyekî ji bo rewşa Iraqê ya navxweyî jî. Partî bi hizba herî kêm e ku her çar sala kongreyê xwe dane. Yanî wan partiyên dî kêm caranê ku her çar sala kongreyê xwe dane. Eva vê dawiyê 12 sala ya gîro bûyî çingî ew bi xwe diviya 2014 ba. Lê em zanin DAIŞ'ê terorîst êrîş kir piştî hingê 2017 yanî êrîşî hat Kurdistanê hatin kirin ji ber vê yekê texîr bû. Ez bawer partî ew gele ew xalên lawaz ew ê yê rêkxistinî ji nêv xwe dirêxine ê xwe verjinekî nûtir, updatekî baştir, kêmasiyên xwe ê bidin rexekî ne ew hêzên quwetê hêzên ku ê xalên hêzê bi tir ê pêş de bêxine partî dwa ew her çar raportê duhî hatin xwendin ku hatibû amadekirin gelek destê xwe danîn ser gelek tiştên ku ku divê bêne guherîn ez bawer partî piştî vê kongreyê partiyekî herî xurtir be, herî nîzîktirî ku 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 cêbecêkirina ehdafên xwe yanî ew omêda ke milyonên gelê Kurd li her çar parçe hene ez bawerim partî ê bi tir bi tir ê bikar war armanca ê ê dest dest xwe va bibîne. Encamdana vê kongreyê bi taybetî li Badînan ku em dikarin bêjin bi bi rêya pişta dengên partiye piştî salên 91 92an. Her kes vêzan ew şahid e. Lê di van salên dawiyê de hindek paşgez bûye dengên partî, bi taybetî li Badînan û cara derbasbûyî ev yek bi başî, bi zelalî hate dîtin. Bi rêya te dê çi guhertinekê li ser dengên partî li Badînan dirûst bike ev kongre? Partî her partiya 46 ye, rast e hindek kêmasî çêbû lê ew ez bawer im ew kiryarên kesan bûn. Yanî hinek kes hebû mixabinî ve ne li gorî we omêd û hêviyê ku partî ku ku dayînî bûn ser ew kesane ez bawer im ê guherînê çêbite hinekê ji wan aktîftir ê bêne danîn û partî ê careka dî em hemû dizanin yanî bi eve yekem care partî kongrê xwe li hema be minteqa Behdîna danê. Belê. Meselen danana Encûmenê Serkirdayetiyê Partî li Duhokê, danana meselen çendîn sazî û organên taybet bi şoreşgêrên Partiya Demokrata Kurdistanê yanî partî hem fikir li gencan hem li pîran di vê navberê de wê balansekî biguhere. Zor ê balansekî ê biguherte, partî xurtir bite, ne ji ser hindê jî hema ew kesanê ew ê dî ew her 76 tekoşerên duhî ew ê rêz mîdalya Barzanî Nemir jî wegire piraniya wayê vê deverê bûn. Dever ji hinek kesa ve hatibû paş êxistin. Ez bawerê partî ev kongre yanî herî ya herî baş ku evê deverê ku evê minteqê eva landika şoreşa şoreşa Eylûlê şoreşa Gulanê wa çêtir ê berçav bikete û teb'an eve jî xurtbûn e ji bo partî jî ji bo milet jî û ji bo miletê Kurd hemû yanî baş e ku insan li ser wa kêmasiyê xwe bisekinin ku ji bo pêngavê pêşvetir ez bawer e eve halekî sihiye eve ne kêmasî ye. Baş e. Te di axiftinên xwe de behsa peyrew û program û ejîndayên partî kir di vê kongreyê de ku bala xwe daye ser parçeyên diyên Kurdistanê jî û helbet şert û mercên wan jî berçava derbas kirine. Yanî destêwerdan nîne lê bi awayek ji awayan girêdana peywendiyan. Tu çawa dinirxînî? Û mumkin e bi taybet li derheqê Rojava ku piştî şoreşa Sûriyê guhertinekê bingehînê baş çêbûye. Dê ber bi kîjan qonaxê ve biçin ku Rojava jî di gelek nakokiyan de derbas dibît. Bawer e partî roja yekê hati damezrandin ser destê Berzanî ne partiyekî netewî ye. Yani partî Partî Demokratî Kurdistanê. Iraq rehendê wê quweta wê bitir yanî keka çawa di hundirê Kurdistanê başûr de ye wisan li bakur heye xet yanî zor miletek heye ke xelkê me ne li bakurê yanî Serok Berzanî dibînî nîşana xwe ya netewî Rojava jî û Rojhelat jî ev e ev e ne cihê gengeşiye eslen ez bawer im roja ewilê şoreşa Sûriyê çêbû Serok Mesûd yanî got got hindî hûn gelê Rojavayê Kurdistanê çend hûn nêzîkî êk bin ez ê wisa piştevaniya we bikeme û kir jî û çendîn cara li Hewlêrê li vê Duhokê dixwaze wan nêzîkî êk bi yanî xurtbûna Partiya Demokratî Kurdistan xurtbûna ji xeta netewî Rojavayê Kurdistan ev e heqîqetek e. Yeke di 75ê de şoreşa Kurdistanê li vê rê şikest Partî Demokratî li Kurdî fî Sûriye li wê rê bûne du qet. Di 88 Enfal li wê rê Helepçe çêbû li wê rê partî careke dî bû du qet. Yanî tu dibêjî duparçebûna Kurdan li Başûrê Kurdistanê duparçebûna Kurdan e li Rojavayê Kurdistanê. Malwêrankirin e. Yanî heke Başûr hindî ser êk bi xurt bû bi taybet Partî Demokratî Kurdistanê çend ser xwe bi xurtbûne ji bo we çend partî kêmasî bikeve di vê partiyê de êkser encamê wê li Rojavayê Kurdistanê diyar dike û çendîn delîl hene yani dikarin niha 50 mewqifa bêjin ku ev e zeîf dibû ew li wê rê şikestin. Baş e. Gelek spas bo hêjayê Elî Mîranî mamostayê zanîngehê û şiroveyên hewa û bo dema hewa helbet. Vê spêdê hewa bi me de. Hîn her hebin gelek spas malê ava. Bi vî awayî vedigerme ve stûdya navendî helbet serê hemû demjimêran em ê hewl bidin vî babetî bi mêvanên cuda şirove û binirxînîn.